Li Tirkiye bi nêzîkbûna hilbijartinên herêmiyên ku di Sûriyeyê adarê bên li darxistin, partiyên siyasî ji namzedên xwe yên bo şaredariyan eşkere dikin. Di vê çarçoveyê de Partiya Demokratîk ya Gelan HDP piştî ku li bajarên Bakurê Kurdistanê namzedên xwe yên bo şaredariyan diyar kir, ji bo bajarên mezin yên Tirkiye jî polîtikaya xwe zelal dikin. HDP piştî civînên Lejneya Birêveberiya Navendî û Meclisa Partiyê nexşereya xwe ya derbarê metropolên Tirkiye de jî eşkere kir. Di çapemeniyê de dihate îdiakirin ku HDP li heft bajarên weke Dîlok, Riha, Stenbol, İzmir, Ankara, Edene û Mersinê namzedan dernaxin. Lêbelê derbarê vê mijarê de berdevkê HDP Sarhan Oluş diyar kir ku evê sê bajarên Tirkiye yên mezin namzedên xwe destnîşan nekin, ji bo bajarên din yên behs lê têkirin xebatên wan didomin û taybetî Dîlok û Riha ji bo van jî bajarên stratejîk in. İstanbul, Adana ve İzmir'dir. Me biryar da kom sê bajarên mezin, Stenbol, Edena û Izmîrê namzetên xwe nîşan nedin. Li van her sê bajarên mezin, HDP bi nav û logoya xwe dê ji bo serokwetiya şaredariya bajarê mezin namzetekê nîşan nedê. Riha û Dîlok du bajarên mezin in ku me dengên zêde li wan deran wergirtin û îdaya me li wir heye. Bi dengên zêde li van bajaran em dikarin meclîsên şaredariyan de jî nûnertiyan bi dest bixin. Ji loma jî ji bo wan bajaran jî xebatên me berdewam dikin. Piştî ev biryara HDP rêveberên kompanyayên rapirsiyê jî dibêjin ku taybetî li Stenbol û Edeneyê ev hewla HDP dê bi avayekî diyarker bandorê li ser encamên hilbijartinê bike û sürprizan jî dê bixorabîne. İstanbul'da özellikle Kürt seçmen dediğimiz %20'lik bir seçmen kitlesi var. Wisa xuya ku bajarên HDP namzetên xwe destnîşan neke dê piştevaniya CHP bike. Li Stenbolê ji sedî 20 rêjeya dengderên Kurd heye li gorî rapirsiyên me. Ji sedî 7 ji wan nêzîkî AK Partiyê ne. Ji sedî 13 jî dengê xwe didin HDP. û di heman demîn de nêzîkî CHP ne jî. Ev biryara HDP destê CHP qewî dike. Li gel vê yekê namzetê CHP'yê Edenê Zeydan Karalar ji aliyê Kurdan ve ji herînî tê dîtin. Loma encamên hilbijartinan dê sürprîz bin. HDP ji bo hilbijartinên herêmî li Bakurê Kurdistanê bi neh partî, sazî û komeleyên Kurd re Tifaka Kurdistanê ava kiriye û ji van rêxistinan çend deveran namzed nîşan dide. Tê gotin ku li Stenbol, Edene, İzmir, Ankara û Mersinê jî HDP bi şertê ku ji navçeyên wan bajaran bibe xwedî şaredarî û di meclisa şaredariyên mezin yên wan bajaran de endamên xwe bi cih bike, dê bi CHP re tifaqeke nefermî ava bike. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Ankara.